Operasyona kontrolkirina Mûsilê di saeta xwe ya sifir de ye. Êdî gelekî nêzîk bûye. Bi hezaran hêzên Iraqê û pêşmergeyên Kurdistanê di amadebaşiyê de ne. Li başûrê Kurdistanê hêzên Iraqî hatine sengerên şer yên pêşmergeyên Kurdistanê li Til Kêf, Başîqê, Xazir, Giwêr û wê li gel hêza pêşmerge dest bi êrişeke gelekî mezin bikin. Her wiha hêzên Iraqî bi tena xwe wê li Şergat jî dest bi êrişên xwe bikin li dijî DAIŞ'ê. Girîngiya kontrolkirina Mûsilê ji bo Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê çi ye? Ev sengerên şer in. Ez ê ji we re behsa sengerên şer bikim ku hêzên Iraqî û pêşmergeyên Kurdistanê wê bi êrişeke gelekî gelekî mezin biçin ser bargehên DAIŞ'ê, cihên DAIŞ'ê Wankê ye, Tilkêfê, Başîqê ye, Xazir, Guwêr, Şergat, Şergat wê tenê hêzên Iraqî tê de beşdar bibin, her wiha Hewîce ye. Evane Piştre li gor agahiyên ku di destê me de ne wê piştre operasyona kontrolkirina Hewîce dest pê bike. Lê li van deverên ku min ji we re behs kir divê divê înfografîkê de jî hazir e wê şerên gelekî mezin li dijî DAIŞ'ê dest pê bikin. Girîngiya kontrolkirina Mûsilê ku wê pêşmerge rola sereke tê de bilîzin weke doh Hate gotin wê pişka yan jî beşê şêr ji van kontrolan ji vê operasyonê wê ya pêşmerge be. Mûsil dema ji destê DAIŞ'ê derkeve ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê û ji bo Sûriyê çiqas girîng e. Sînorekî dûr û dirêj yê Sûriyê û Iraqê di destê DAIŞ'ê de ye. DAIŞ ji vir diçe Mergede û bi rehetî li ser sînorê du welatan çûn û hatinê dike. Niha sînorê DAIŞ'ê bi Rojavayê Kurdistanê re ye. Navçeyên li hemberî aliyê Rojavayê Kurdistanê jî hol in. Ev der Rojavayê Kurdistanê ye, hol, Şeddadê, Hesekê, parêzgeha sereke yan jî tekane parêzgeha Rojavayê Kurdistanê ye. Mergede ye ku li vir sînorê sînorê DAIŞ'ê ye. Û ji wê derê êdî xetereke gelekî mezin daiş ji aliyê Mûsilê li ser Rojavayê Kurdistanê dike. Lê navçeyeke sînor ku digihê heta Qaîm li aliyê Iraqê û Bo Kemal li aliyê Sûriyê ew jî bi DAIŞ'ê re girêdayî ye. Yanî eger Mûsil ji destê DAIŞ'ê were kontrolkirin, daiş êdî li Sûriyê jî derbeya herî mezin dixwe. Êdî wê hevpeymaniya navdewletî terkîza xwe li ser DAIŞ'a li Sûriyê kom bikin û cografiyeke gelekî mezin wê ji destê wê rêkxistinê, rêkxistina îslamî ya tundrew derxînin. Wê Tevgera DAIŞ'ê jî gelekî li Sûriyê lawaz bibe û wê di çend navçeyên diyarkirî de li Dêrezorê û Reqqayê wê daiş were dorpêç kirin. Weke ku hûn dibînin ev rengê reş hatiye yan jî mor tarî hatiye rengîn reng yanî bi rengê mor e ev di bin destê DAIŞ'ê de ye, Dêrezor e, Reqqa ye, Reqqa weke paytexta DAIŞ'ê li Sûriyê tê hesibandin. Ev mentîqe hemû Mentîqe hemû di bin destê DAIŞ'ê de ye li Sûriyê ye. Ev mentîqe hemû Sûriyê ye. Ev aliyê Rojavayê Kurdistanê ye. Hol aliyê sînor e li xeta sifr e bi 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 Iraqê re û di bin destê DAIŞ'ê de ye li aliyê Iraqê her wiha Şeddadê ev mentîqê mentîqê hidûd in. Sehra in mentîqeyeke sehra sehra. DAIŞ ji vê derê Hêzên xwe, çekdarên xwe, malbatên xwe, birîndarên xwe ji Mûsilê dişîne aliyê Dêrezorê, ji wê derê jî dişîne aliyê Reqayê. Niha çavê her kesî li ser kontrolkirina Mûsilê ye. Edî plana piştî Mûsilê wê Reqa be û em dikarin bêjin di vê salê de wê piraniya navçeyên ku di destê DAIŞ'ê de ne wê ji destê wê rêkxistina tundrew ya îslamî ku bi sedan, bi hezaran ciwanên Kurd bi destê wê hatine şehîdkirin, êdî wê ji destê wê ev deverên sereke wê ji destê wê rêkxistina tundrew ya îslamî derkeve. Êdî em li benda saeta sifir in, saeta sifir jî dema ku dest pê kir, bêguman hûn ê bi awayekî zindî di ekranên Rûdawê de bibînin. Ev bû înfografîk vîdeola ku min li ser kontrolkirina Mûsilê û tesîra kontrolkirina Mûsilê li ser Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê ji we re pêşkêş kir.